Ez ji wî bi babasiyete diqeherim. Wexta ku bi te re dimeşe çima nehêzim. Ez ji siyata bêtir dişibim te. Hîne çavî wê hene ku li bêjn û bala te binêre û lê jî ziman. Sebeb çi ye tu bi xwe re digerînî ha? Belkî tu bêjî min tu nexweşî. Rast e, tu neba ez ne nexweş bûm û min zikrajî jî nedibesiya tu kesekî. Elbet ez ê doktorekî bûm, majiyekî wekî xwe re her tevgerekî te ji min re wate ye ji rabûna te û heta razana te. Tu bi kî re dikenî û bi kî re diaqifî nexwasim. Ya ku jî diqeherim siyate ye. Tu bi wijdana xwe ke rast bêje ez yan ew. Me bîne berhev lê bila şahedek hebe ji heq, ez gula ji bihara te dizim û dixim destê te û ew bi te re bêhn dike. Ez helbesta xwe ji te re dişewitînim û dikim qilê sibhanî û ew bê çavê te kil dike. Ez xwe li çûl û beya re bi cih dikim, avê ji te re tînim, bi ser halê min de ew bi terefet xwe. Ez şehekî ji te re tînim û ew bê porê te şeh dike. Ez xemla nevrozan ji te re tînim û ew li bêjn bala te dike. Yaw ez ji bo te şevdar dimînim û ez derd û xemê te dikişînim, ew bi te re dimeşe û çima ne ez? Ku ez giriyê xwe li cem hakimekî bikim, wê çi biryariyê di heqê te de derxe? Belkî tu bêjî min ne rast e, bi xwedê neheqiyan dikê. Ma rojek ne rast, du roj ne rast, sê roj ne rast û mehek ne rast. Yaw ez bi çavê serê xwe dibînim, her roj tu li ber deriyê mala min re derbas dibî û ew bi te re dimeşe. û çûyîna karekî bi te re, di cîwata da bi te re, di zemewan da bi te re û di seyrangeha da bi te re. Tu radibî bi te re û tu rûndinî bi te re. Ma karê te nema tu min bê diqeherînî, ka ez sax bim û an ji kuştiyê destê siya te bim. Îdî bes te ez merezî kirim. Bi roj tu nahêlî ku tebatê bi min bikeve û şev jî dikevim taya sibeyekî û ew ê bi te re bimeşe û çima ne ezim? Ez dikim xwe bixwim çîwî ji min çêtir e ku ez bêrihet bim li ber semaya xweşikbûna te. Baş e ku tu biranînekî bê ew dikare te bixwîne ku ne ez bim. Ku tu stranekî bê ew dikare bêje ku ne ez bim. Ew dikare wekî min di şevekî bêhêv da sebra te bîne. Dikare di sir û seqemê de xwe ji te re bike agirek û sermaya tirî te bişkîne. Ku tu di zindanê de bî dikare dest û lingên te ji qeyd û zinciran asat bike. Bêje ji min re dikare di çeperên şerda lêkeleka te bisekine. û eger mirin be û eger jiyan be, dikare xwe ji te re bike baskek û te de ezmanê wî welatê te de biferîne. Ew çi aşiq e? Ew çi aşiq e ku nikare ji aliyê te ve di nîvê şevê de gavekî bavêje. Derew e û ez son bixwim ku derewa dike. Ku ne derew be, ka ez mêraniya wî bibînim û vame ez û waye ew. Xwezî perçeke ewrekî reş bi ser te de bihata. Min ê wî demê tu bê sibirî te û çi kêfa min li te bihata. Ez çi bikim şansê min e? îsal jî zivistan dereng hat.
از چه بکم و از جمان ویلو از جوی به بابسیاتت قهرم وقتا کو بطرد مشه چمان نبسم